Welatiyên devera Amêdiyê destxweşiyê lê lijneyên dîvçûna kereseyên dem bi serveçûyî dikin û diyar dikin bi vî karî giyanê welatiyan tête parastin. Ji bo parastina giyanê hewlatiyan nehêlana keresên dem bi serçûyî li nava bazaran de, berdewam lijnên lêgeriyana keresên dem bi serçûyî li nava bazaran li bazarên sinûrê qeza Amêdiyê lêgeriyan ya berdewam e. Nexasme di meha Remezana pîroz de û di heyama çend rojên borî de bi serperiştiya Qaymeqamê qeza Amêdiyê jimareka zora keresên dem bi serçûyî hatine desteserkirin li nava dukan û markêtan de. Li RAFê ke bûye cihê dilxweşiya xwedan markêta hemwelatiyan û dixwazin ku ev lijneya berdewam bît li ser lêgeriyana kerestê dem bi serçûyî. Tên gerin ser va tiştê expire û va şûlûmûla. Bo me jî baş e, bo wan jî baş e. Çimku ev tiştê wisa alemek bi xwe dê zerarê bînî. Wane? Erê wala. Ev xwe lijne camêra hey heyvê du cara sê cara tên. Tiştê me fehs dikin, berê xwe denê, lê digerin. Erê wala. Yanî em jî horî karîn gel wa. Em pê bihesên me tiştekê me yê nêzîk e an jî meselen expire em radikeyn, em nadeyne kesê. Îlla em pê nehesîn. Ez weke hewlatiyek dixwaz ji layanê peywendîdar kem dîvçûnekê bi wan keristên madê we serveçûyî bo parastina jiyana hewlatiyan û destxweşiyê lê dikin dîvçûn heye bes bo me divê dîvçûna xwe pitir berdewam bikin û pêşkeftî dibin xwezeten heyv û remezana pîroz de. Qaymeqamê qeza Amêdiyê jî diyar kir ku lijnê wan ji bo parastina giyanê hewlatiya ji wan keresê dem bi serçûyî berdewam dîvçûnê li nava bazaran de dikin. Em wekû Kargeriya Qeza Amêdiyê heyvane kombûn me hene li gel rêveberên nahiye û rêveberên çend cihên peywendîdar bo çareserkirina û bo qirkirina an binbirina madên expire her wesa ku dîvçûneke li bihayên kelûpela. Wekû licna iqtisadî me hey, wekû licna saxlemiyê li her sentereke an her bajerekê hey ku fere heftiyane dîvçûna bazarê biket. Em bêjin ku li Senterê Amêdiyê bi tenê hey nexêr li her şeş nahiya jî wekû licne bi serokatiya rêveberê nahiya û dîvçûna berdewam li van kelûpelan tête kirin. Xudan dukan û marketên bazarê qeza Amêdiyê diyar dikin ku pêdivîya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li derwaza hatina kerestan çavdêriyê li dem û cûr û bihayê kelûpelan bikin. Îsam Ebdurehman, Kenalê Badînan Sat.